Trajediya xeniqîna Alan Kurdî, zarokê Kurd yê ji Kobanê ku di roja duyê Êlûna 2015 de di deryaya Îce de xeniqî bû li Bodruma Tirkiyê, dibe filmek bi navê Alan Bebek. Derhênerê filma Alan Bebek Omer Sarikaya ji Kurdên Bakurê Kurdistanê ye û akterê Amerîkî yê Hollywoodê Stephen Seagal jî di filmê de beşdar dibe. Abdullah Kurdî, bavê Alan Kurdî jî li ser wê filmê çi dibêje? Dibêje, tevî ew xwediyê zarok e, bavê Alan e, lê ew film bê destûra wî tê amadekirin û ew jî ne razî ye ku navê kurê wî Alan bi şaşî were bikaranîn, bibe Aylan. Ya din jî bikaranîna çîroka êşa malbatê wî jî bê razîbûna wî, bê destûra wî, ew tu carî vê yekê qebûl nake. Ev jî gotina min e ji bo derhênerê wê filmê Omer Sarikaya. Navê zarokê Kurd yê ji Kobanî Alan e. Alan Kurdî ye. Navê wî ne Aylan e. Şaşiya ku medyaya Tirkî dubare dike, dubare neke ji kerema xwe. Ji ber ku medyaya Tirkî enqest bi şaşî navê Alan dikin Aylan. Ne Aylan e, Alan e. Hîn Ne ne dereng e bêguman, zû ye, zehmet nebe, nav rast bike, binivîsîne Alan Bebek ne Aylan Bebek.